Belê dem baş. Duem Festîvala Şeloşepk û Cilûbergên Kurdî li Zaxo berdewamî heye û di roja xwe ya duê de temama hevrengiya xwe ku kurdperweratî û parastina kulturê kurdî ye hembêz dike û birge û bernameyên cuda, ahengên qeşeng li roja xwe ya dawiyê de hene. Li dor birêveçûna duem festîval, çawaniya bernameyê wê, amanca Îdareya Serbexwe ya Zaxo, projeyên xizmetguzariyên ku bo vê deverê hatine kirin û bûne cihê serinca geştiyaran ji navxwe û li ser astê Iraqê û heta bi welatên biyanî jî, Guhdar Şêxo Serperiştê Îdara Serbexwe ya Zaxo digel me ye û em çend pirsan arasteyê wî dikin. Gelek bi xêr hatî kak Guhdar. Spas kak. Zor spas. Maşila fîstevaleka em dişên bêjin navdewletî ye. Heme rengî tê de diyar e. Her çar parçeyên Kurdistanê li xwe girtîne. Ta çi radel ast xwasta we û heza we ewa plan we bo danayî bi rê ve diçit heta vê gavê. Spas bo Kanalê Kurdistan 24 ku sponseriya vê fîstevalê kirî. Hetmen ev bo me bo cara duê ev du sal e ku em vê fîstevalê dikin me bîroke ev bîroka bêjin ya vê fîstevalê me fik hest pê kir ku di vî demî de yan di vî cîlê nûke de pêwîst e li ser me em giringiyê bideyne keltûn û huner û edeb û cil û bergê kurdî. Boye me fikir kir aya çawa dest pê bikeyn vê fikrê. Xweşbextana par sal me fîstevala cil û bergê şel û şapk û cil û bergên kurdî dest pê kir. Ev sala berfirehtir, ciwantir, rêk û pêktir ku her çar parçeyê Kurdistanê beşdar in û hemî ew deverê li Herêma Kurdistanê jî tê de beşdar in. Cewekê gelekê xweş vê fîstevalê de min dîtî ku me hest pê kir ev xelkê ku tên seredanê ji dike yan tên beşdariyê di fîstevalê dikin xweş sahibê di fîstevalê ciwantir û rêkûpêktir yê lêk dayê bi cil û bergên Kurdî. Taybetî jî gencên me çi afret çi ji piya we ku genc giringiyeke baş ya daye ev e cihê xaleka dilxweşker e. Armanca me vê ew bûye ku em zêdetir îhtîmamê bideyne kelepûr û folklor û ziman û çandê Kurdî. Ber hindê jî ez bêjim ew armanca me deyna dî em ê gehiştîne înşeallah bo salê dahatû berfirehtir û ciwantir û xweştir em lê kevin. Başka Gudal Zaxo hemîşe serokê hikûmetê jî gotiye Zaxoyeka ciyawaztir, berev Zaxoyeka cudatir. Hemî deman ev axiftina we ye jî ku dê Zaxo bine qonaxeka dîtir. Êdî xelkê ku tête Zaxo, aşnayê Zaxo bi çende şehdekiya vê ciyawaziyê dit ku peyda bûye. Belê, renge em xelkê Zaxo ku eva me dîtî van du sala çunke em ê di nav de ne, bes bawer ke her xelkekê ji derveyî Zaxo daxilî Zaxo dibe surprise dibin ku Zaxoya caran û Zaxoya nûke temamenî hatiye guherîn Zaxo û bi spasî ve em bêjin bo berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Kak Mesrûr Barzanî ku harîkar û piştevanê me bo hindê ku em Zaxoyeka cawaz Durist kein armanca me ji ew e ku îhtîmameka giring û zêdetir bideyne bi Zaxo ku Zaxo bi xwe wekû şar an wekû topografiya vê vê navçê ya musaede bo hemû tiştekê û em ji bîr nekin Zaxo ji şarekê hem kiştûkalî ye hem ji ticarî ye hem ji sînaî ye hem ji geştiyarî ye. Yanî maşallah ew bereketa li vê deverê hey bûye plana berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Sûd li van kerta bihête wergirtinê û giringiyê pê bidin. Xweşbextane ew armancê me çûyne cêbecêkirinê de û zor planê me cêbecê bûyîn, zor planê musteqbelî ji me yê heyîn û em xelkê xwe û Kurdistanê û xelkê Zaxo ji dilniya dikin bi piştevaniya berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Zaxoyeka gelek ciwan û rêkûpêk ayîndeyekê baş çaverê me dike. Ka guhdar rengvedana festîvalê heta vê gavê bi we we ku hikûmet çawa bûye, çende şiyaye çavên derekî bîn te ser Zaxo ji bilî çavên navxwe, mêvanên festîvalê li ser çi ast bûyîn? Belê. Spas bo vê pirsyarê. Bi rastî jî sereray erkê hikûmeta Herêma Kurdistanê ku cêbecêkirina xizmetguzariyan e bo xelkê vê deverê wekû Îdara Serbixwe ya Zaxo dirêxî nehatiye kirinê û karekê baş jî hatiye kirinê bi nisbet xizmetguzariyê. Bûye me fikir kir ku hikûmet sahibê hemî tiştek e. Hikûmet divêt xwe li hemî tiştekê bikete xwedan. Bûye edeb û huner û çand jî beşekê jiyana xelkê me ye, kulturê me ye, nasnama me ye û Zaxo jî maşallah vê babetê zorê dewlemend e, kaniya hunerê ye Zaxo. Bûye. Ev xelkê ku beşdar bûye ser astê her çar parçe Kurdistanê xelkê biyaniye ku ew aste bin evê ku astê bilind û astê rewşenbîrî, astê edebî, astê hunerî, astê muzîk li her çar parçe Kurdistanê ku xelkeke jiyana xwe da Zaxo nedît bûye. Tenha navê wê golê bûye. Ev rûke me hemî li vêrê xir vekirin. Me Kurdistan hemî ya li vêrê kom vekirî. Her çar parçe Kurdistanê me li vêrê kom vekirî û cewekê xweş e. Spas bû hemî elam û ragihandinê ji dewrekê baş heye û xelkekê bi rastî jî pisîngekê berfireh kirî wergirtî û xwaziyar e ku ev fîstîvala berdewam bit û zîtir ji bê nekinê bûye em înşallah dê berdewam bîn ser babetê van fîstîvala bû hindê ku em nîşa xelkekê bidin ku Kurdistanê ya bi dewlemend e bi keltûrê xwe. İnşallah berev pêştir û baştir ji ka guhdar mirov sehet ket Zaxo mirov bêjit hikûmeta vî bajarê hemî bi tenê mijîlê vê fîstîvalê ye. Lê bi dîratiya çend sed metrekan em dibînin qonaxa duê ya Kornîşê ji berdewamî heye. Hîn ta çi rade geşbînin û piştrastiyê din xelkê ku dê ev pêşveçûne berdewam bin. Şol dewam e, şolê me yê berdewam e. Karê li hemî cihat hête kirinê gerekê di Zaxo nûke here, karê tê de hête kirinê, gundê di Zaxo here, gund tê kirinê, qeza Batîfa here, şolê tê de hête kirinê, şol narawestit. Fîstîval ji karê rêz fîstîvalê lijneyeka taybet e, karê xwe berdewam diket. Ya giring ew e em rêzê li mêvanê xwe bigirin û daxwaza min ji ew e ku xelkê Zaxo bi xwe mêvandost e. Rêzê li mêvanê xwe bigirin van di roja ku xelkekê biyanî mêvanê me bû hindê ku rêyekê ciwan û rêk û pêk nîşa xelkê Kurdistanê bidin. Baş e. Di vî çarçoveyê de me divêt behs li seredanê we peywendiyên Hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser arasteyên cenabê Serokê Hikûmetê bikim. Digel Qeterê wan peywendiyan çi pêşveçûn hene? Babetê deste xuşkiyê, hatina şandên Qeterî, dubare çûna we bo Qeterê bû, pêşdabirina aborî, ekonomî, peywendiyên dî digel Zaxo. Belê, berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Kak Mesrûr Barzanî seredana welatê Qeter kiribû. Ji layê Emîrê Qeterê ve hatibû pêşwazîkirin û û herwesa karbidestên hikûmeta Qeterê ve hatibû pêşwazî kirin û kal ser hindê kir ku bêjin bi warê aborî de mustesmirê Qeterî dewrê xwe bibînin di avadankirina Kurdistanê de. Xweşbextane ew firsete çêbû me wekû îdara serbixwe ya Zaxo bi fermî meseredana welatê Qeter kir ku bi zor germî ve pêşwazî li vê şandê hate kirinê bû hindê ku mustesmirê Qeterî yan weberhênerê Qeterî seredana Zaxo bikin û Herêma Kurdistanê bikin û استثمار li Kurdistanê bikin. Ev layek layekê dî jik cenabê we dizane Zaxo bi xwe wekû futbol tîma Zaxo tîma hera başa Iraqê ser wekû cumhur û astê wê jik astekê baş heye nûke û her wesa bêjin muderibê ya Nazaxo jik Qeterî ye karvedana xwe hebû el Qeterê wekû ya Nazaxo. Em bêjin we werzişa kiriye pirek bû hemî peywendiyê. Belê belê bêjin inşallah bû vê seredanê wextekê nêzîk Çend mustesmirekê Qeterî dê seredana Zaxo ken. Ew propozalê ku me pêşkêşî wan a kirî ew firsetê weberhênanê li sinorê îdara serbixwe ya Zaxo renge tîmê wan bihên dîrase bikin û hem çavê xwe bibînin û em wekû Hikûmeta Herêma Kurdistanê ser raspardeya berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Kak Mesrûr Barzanî dê hemî asankariya kin ku weberhênerê biyanî ziyatır bihêne Kurdistanê û Herêma Zaxo bi xweş wekû Zaxo. Baş e. Pelkefta vê duem fîstîvala Hosa Qeşeng hemî Kurdistan li xwe girte. Pêşdaçûnên ku li Zaxo hene te çi peyamek bo Zaxo û Zaxoya û Kurdistaniya û mêvanên fîstîvalê û mêvanperweriya xelkê Zaxo heye? Belê, zor spas bo xelkê Zaxo. Bi rastî jî xelkê Zaxo nayête wesifkirinê. Em ji dîrokê bigire heta nûke, şoreşê Kurdî bigire, qareman, zor şehîd me yê dayîn. Ev berhemê xwîna wan şehîdan e ku ev rûke bi ser bilindî em şên van fîstîvala bi kulturê fîstîvalê kulturî bikin li Zaxo. Ez dibêjim xelkê Zaxo bila we bawerî bi hikûmeta xwe hebit, we bawerî bi îdara xwe hebît. Zaxo dê ya avedan bît û destê avedaniyê dê gihete hemî ciha inşallah û Zaxo eka cewaz û rêk û pêk çaverê me hemiyat ket. Zor berêz Guhdar Şêxo serperiştî îdara serbixwe ya Zaxo. Zor spas ku tu digel me de bû. Belê bi vî rengî bi hemerengiya xwe ve bi germ û guriya xwe ve ji her çar parçeyên Kurdistanê duem fîstîvala Şel û Şebk û Cilûbergên Kurdî li Zaxo berdewamî heye û planên wê bo navdewletîkirinê bo salên dahatî û berfirhekirinê jî hene.